Partiya Sosyalista Kurdistan PSK û Partiya Azadiya Kurdistanê PAK roja sêşemê bi semînerek li Teşkîlata Amedê a PSK Roja Alaya Kurdistanê pîroz kirin. Gelek endamên PSK û PAKê rewşenbîr, nivîskar, siyasetmedarên Kurd û welatî beşdarê semînera pîrozkirina Roja Alayê bûn. Endamê Komîteya Birêvebir a Navendî ya PSK Ramazan Moray bi münasebeta Roja Alayê Kurdistanê daxuyaniya hevpar a her du partiyan xwend. Bi sê şerîdên kes, spî û sor di navenda jî 21 tîrojên rojeyên zer. Em bi sedsaliya Alaya Kurdistanê serbilindin. Alaya rengîn ne tenê sembola azadî, rizgarî û serxwebûnê Kurdistanê ye. Alaya rengîn ew sed sal e ku di meş û tekoşîna azadî û serxwebûnê da rêveriya gelê Kurd dike. Piştî ku tekoşîna xebat li Bakur têk diçe, Alaya Rengîn Rojavayê Kurdistanê bi destê xwebûnê tê bilindkirin û Alaya Rengîn salên sîyî de bi şewqa xwe li Çiyayê Agiriyê belav dike. Ji wir jî gihîştiya Rojhilata Kurdistanê. Her wisa komek ciwanên Kurd hevdeyê çileya pêşîn a 1945 de Alaya Rengîn li Mehabadê li avahiya dadgehê ve dalê xandine. Hat destnîşankirin ku Alaya Rengîn komara Mehabadê hem bû şahîdê serkeftin û mizgîniya azadiyê hem jî bû stare li yekemîn komara Kurdî. Alaya ku serokkomar Qadî Muhammed wek emanetek millî radestê Mele Mustafa Berzanê kir û bi şahnazî li başûrê Kurdistanê li ser parlamentoyê bilind dibe. Lêkolîner Ahmed Kanî jî di derbarê Alaya Kurdistanê de semînereka berfireh da. Belki herî kevin az zend bû, alaya zend bû. Kurd be yani hoş hemû Osmanî ra qedexet kir. Lêkolîner Ahmed Kanî û siyasetvan Bayram Bozyel di derbarê Roja Alaya Rengîn de hizr û nêrînên xwe ji bo temaşevanên me parve dikin. Sembola hebûna Kurda ye. Divê her Kurd ji bo ala xwe canê xwe bide. Yani ku demam dibêjin yani çewtinayê femkirinê ji xwe Kurda qasê ku canê xwe daye divê karim bêjim ji gelek nüfusê dewleta bêtir. Yani Kurd her li ser vê ne û her ez pêşerojê de jî dibînim Kurdistana gewre nêze. Ew çê bibe. Çünkü Kurd bê navber dixebitin û dewam bike. Ez sêviya min pir xurt e. Divê Kurd li ser van sembolê xwe werin bahev. Xwedî li van sembolan derkevin. Ji ber ku milletbûnî aliyewiyê ew ki psîkolojiyê, nîvê milletbûnî psîkolojiyê, nirxin em bêjin tarîxin, dîrokin, zimanê, çandê, alê, şirûdê yani millet ji bo tamamê milletan wisa yani al em bêjin dema bindestiyê da remza xebata azadiyê ye dema serxwebûnê federaliyê da jî nîşana serweriyê ye. Hêjayê gotinê ku Parlamentoya Kurdistanê weka qedirbilindî di rûniştina xwe ya 11 meha 11 a 1999 roja hevdeyê çileya pêşîn roja ku Alaya Rengîn sala 1945 de li dadgeha Mehabadê hatibû daliqandin wek Roja Alaya Rengîn îlan kiriye. Alaya Rengîn bi qurban pir ciwan û pak bûye. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.